Deus dá para Jesus uma linda salva de De kam xêr hatina Xwedan bikin di nav me de, dostê min. Di vê dinyayê de a ku bi gelekî pêşketî em gelekî tecrûba dibînin û mirova ber bi dînbûnê ve dibê û ragihandin, televîzyon û mecelle gelek tiştê ê xerab belav dikin ê ku mirova tecrîya dikin ser şehwetê. Gelek ê olperest hene tiştekî xerab dûsa de nabînin û ew dibêjin qey jî Belkî ev tiştê hanê dihêlê ku mirov jiyaneke qençtir derbas dike. Pêşketin di hinek bajaran de mirova dihêlê ku tenê bi madiyetê tenê bifikirê û di roj tiştê ku di eyamê Nûh de çêbû wek ku di mizgîniyê de hat nivîsandin ji ber ku ew navê Xweda bilindahiyê nadinê. Û ew dibêjin, gelek mirov jî dibêjin ew ne gelekî bi hewceyî xizmeta Xwedê ne. Em gelek gotinên ê nexweş dibîsin û mirovin hene ê ku dimirin. Ji ber ku mirov biryareke qenc bi Xwedan Îsa Mesîh re nebirin. Ka doston min nameyê Aqûb vekin beşa yekê û ayeta 12 û de ka em gotina Xwedê hîn bibin. Ev name gelekî girîng e ji me re jim Xweda. Da ku ti carî em tiştê ku Xweda ji me re vedişêrê em gerek em zanîbin. Û mixabin hinek henê ku wisa dikin qenc bibîsin. Ez ê li we vegerînim nameya Yaqûb beşa yekê ayeta 12. Xwezî li mirovê ku di ceribandinê de di ber li ber xwe de didê, ji ber ku dema bi serfirazî ji ceribandinê ve derket, dê taca jiyanê ya ku Xudan ji hezkiriyên xwe re wad kiriye bistîne. Careke din, xwezî li mirovê ku di ceribandinê de di ber xwe dide, ber xwe bide, ji ber ku dema bi serfirazî ji ceribandinê ve derket, dê taca jiyanê ya ku Xwedan ji hezkiriyên xwe re dide wê bibe. Îblîs îro her çekanî ku hene bi kar tînê û ne hîn hîn qudreta wî bêtir heye û bi rastî ew wîna dest pê kiriye ku mirova dihêlê ku dûrî riya Xweda bikevin û dest bi riya şaştiyê bikin û ew mirov ti carî di jiyana xwe de bi ser nakevin. Û tecrûbe li her mirovekî digerî û mirov dibêjin qey ew fersendeneke zêrîn ji xwe re standin. Ma mirov çi fêde dike ku dinya tev ji xwe re qezenc kir û xwe winda kir? Wek ku Xwedan Îsa ragihand, sînor ji her tiştî re heye û hene ê ku tije ne ji pozbilindiyê ji ber ku ew qenc in an jî ew zanyar in û ew dibê qey ji xeyrê xwe çêtir in. Ew ên ku di tecriba de dinalîn, dinalin û nas dikin riya ku Xweda ji we re şandiye. Heger Xweda xwest ku em pêş kevin, gerek e ew bi awayê ku Xweda dixwaze. Ez dikarim ku bi nav û deng bim, lê bi daxwaza Xwedê. Lê ez ê nehêlim ku ew armancek bê jiyana min re. Ez ê berdewam bikim ku li rûkê Xwedê bigerim û hebûna wî. Di meşa min de bi Xweda re min dît gelek tên ba Xwedê û ew bindest in û şikestîna Xweda wana rakir û serkeftî bûn û jiyana xwe a berê ji bîr kirin. Astengiyê ku berê bi wa re bûn, tiştê ku di mala xwe de didîtin. Di wê dema ku xwe dibînin ku azad bûne ji hemû astengiyê xwe û dibêjin qey ew serkeftî ne û bihêz in ji dev xwe da berdidin. Ev tiştekî gelekî şaş e dildarno ji ber ku tecrûbe wê careke din wê wa bipêçê wê bişkin. Pîroz e ew her mirov û her jin û mêreke ku di tecrûbê de bi serkeftin û serfirazî derbas dike. Ev e ya ku gotina Xwedê dibêjê. Her yek ku gotina Xwedê digirê dikarê Ku jiyaneke pîroz bi Îsa re derbas bike, jiyaneke tije ji aştiyê û bê nexweşî. De ka em careke din ayetê bixwînin di nameya Yaqûb de. Xwezî li mirovê ku di ceribandinê de di ber xwe bide, ji ber ku dema bi serfirazî ji ceribandinê ve derket, dê taca jiyanê ya ku Xudan ji hezkiriyên xwe re wad kiriye bistîne. Ji dev taca jiyana xwe re bernedin. Mirovin hene yê ku pozbilind dibin. Xweda we xelas dike, lê vedigerin wa tiştê ê ku Xweda razî nake dikin. Bisekinin, ewle bin û hûn ê taca jiyanê bistînin. Hûn ê qezenciya ebedîn bistînin. Hûn dikarin hilbijêrin, an hûn ê bên hukimkirin an jî hûn ê tacê bistînin. Hene yê ku di dawiyê de yê ku milyaket û adên li ser destê xwe hûn in yê ku di tecrîbê de bi serfirazî hûn derbas bûn werin û padîşahiya Xwedê bistînin. Û yê ku dibêje jî yê alî çepê re herin hûn yê ku û hûn bi nalet in herin dojehê yê ku ji Îblîs re hatiye hazirkirin. Dema ku balfirek di şikihê her tişt tê de xera dibe û tev de tên mirandin. Hene yê ku dimirin û hîn razayîne. Dema ku dem tê em em wê nizanin û hinek wê li aliyê destê Xwedayî çepê bin û hinek yê li aliyê rastê bin. Hinek yên ku şehweta vê dinyayê ji xwe re hilbijartin û wê wê binalin û yê xerab yê herin agirê dojehê yê ku ji Îblîs re hatiye çêkirin. Ji ber ku dema bi serfirazî ji ceribandinê ve derket dê taca jiyanê ya ku Xwedan ji hezkiriyên xwe re wad kiriye bistînin. Yê ku ji Xweda hez dikin kî ne? Heger hûn qenc nizanin, di Încîla Yûhena de beşa 14 û ayeta 21 bixwînin. Îsa ev ragihand bi xwe. Yê ku wesiyetê min li cem wî ne û wan di ser wa disekinêne ew ji min hez dike û yê ku ji min hez dike bavê min ji wî hez dike û ez ji wî hez dikim û ez xwe ji wî re nîşan nîşanî wî dikim. Ê ku ji Îsa hez dike li ber tecrîba disekine û çiqas tecrîbe xerab be jî ew li hember Îblîs disekinin û qet naxwazin ku bişkin û wisa bi ser kevin di jiyana xwe de û ew ê ê ku taca jiyanê yê bistînin bi navê Xudan Îsa. Bela navê Xudan pîroz bê dildarên min. De ka em veguhezin pirs û bersîvan. Min xwest ez pirs bikim, gerek em xwe hazir bikin ji bo em vaftîs bibin? Gerek e hûn hazir bin ji her tiştî re. Û heta ku hûn ji malê derkevin û herin dêrê jî û nabêjim ku hûn tenê kincên xweşik li xwe kin, lê em ji hundir de xwe hazir bikin. Ez ê çi bikim li dêrê? Mirovin têne dêrê û hay wan ji tişkî tune ye. Na gerek ez herim dêrê ji bo gozgotina Xwedê bibîsim û perestinê jê re bikim û pîroziya wî bistên. Çima em diçin kar dildarino? Ji ber ku em bi hewceyê wisa ne. Ji bo ku em nanê xwe, nanê rojan em bistînin. Bi rengekî dî gerek em eyn wa tişta bikin, ger tiştê ku gerek xeyrî me ji bo me bikin û wisa em xwe amad dikin ji bo amade dikin ji bo ku em avê xwe îmad bikin. Em nikarin ku kesekî amdînin bê ku nizan bê çi ye. Ma mumkin e ku Mûsa ji nav miriya rabûbe, kesekî laşê wî nedît. Vî tiştî ji bîr bike, vê pirsê ji bîr bike, ji ber ku ev dihêlê ku tevlîheviyeke mezin çêbibe û ew ji ber ku Îblîs û wek serekê meleketa Mîxaîl te li ku derê bi laşê Mûsa danî, min li her derê ez geriyam lê Mîxaîl ne ehmeq bû, ew xebatkarekî Xwedê bû ji û jê re got, Xweda te dûr dike û bi rengekî din ez nakevim vê goftugoyê. Heke Xweda got, me ew kuşt û ev wî veşart, ev tişt çêbû. Ana ez wisa çi bikim? Ne gerek e ji min re. Ez nakevim vê tevlûvî heviyê de. Di ji nû pirtûka ji nû ve lêkirin rast ji Xweda re ne û ragihandin ji me re ne. Ez naxwazim heta wilo bifikirijim. Ev tiştê bi Xweda ve girêdaye û milyaketên wî. Ez têm bawer dikim tiştê ku Xweda ji min re dibêje. Bijî Suarez, ez jinebî me û ez tenê me. Berî çend sala zilamê min mir û me xebat dikir ku em lawê xwe em bi hev re mezin bikin. Lê niha ez tengasiyên madî re derbas dibim û Xwedê milkin dane min ez niha karim wa bifiroşim ji bo em çareseriya xwe bikin. Lê heta niha min kesek nedîtiye ku bikirê. Ez dihisim jiyana min girêdayî ye û tu hêviya min nemaye. Ez pir xemgîn im, ez rica dikim ji min re dua bike û rêberiya min bike. Xwişka min, gereke tu dua bikê û ez jî ji bo te dua bikim, lê gereke tu dilê xwe ji Xwedan re vekê. Dibe ku Xweda nexwest ku te tiştên xwe bifiroşê û te jinebiyekî û te her tiştê ku ê te ne te difiroşê ma tu yê çi te re bimînê. Tu dikarî ku tiştê xwe tu ji xwe re bi kar bînî ji bo ku tiştekî meha meh tu ji xwe re derxînî. Ka em bêjin ku malek te heye ku te firot û te deynên xwe da, ma tê dûvre tê tişt wê çiyê te hebê? Tê çi bikê dûvre? Gereke tu zanyar bê. Tişta bi zû bi zû neke, dilê xwe ji Xweda re veke û ew ê dûvre rêberiya te bike û tê jiyaneke qenc bistînê. Min dest bi xizmetê kir îro min ji we xwest ku hûn taca jiyana xwe winda nekin, Mûsa ji xwe re mînak bistînin. Qîza Firewn wîna xelas kir. Firewn ew fêr dibû da ku bibe qiralê Misrê, ji ber ku ew neviyê Firewn bû. Kitêba Pîroz tiştekî girîng dibêje. Di beşa 11 de ji nameya Îbraniyîn ayeta 24 a heya 26 a. Vekin kitêbê xwenî pîroz. Bi bawerî ve dema Mûsa mezin bû, bi lawê qîza Firewn bûnê ve nasînê red kir. Bi gelê Xwedê re heqaretê dîtinê ji demekî ajotina kêfa gunehê ve çêtir dît. Ew bi navê kurê qîza qîza Firewn ve dihat gotin. Ew dikarîbû wê hêza a qiralê Misrê ji xwe re dikarîbû bistînê, lê wîna ew jiyan red kir. Ma ez ê kurê keça Firewn bim? Her mirovekî taeta min dike û her tiştê ku jiyan dide ez dikarim pê kêfxweş bim, lê ez ne Misrî me. Ez Îbranî me û hega min wisa xwest wê astengî bi min re hebin bi birayên min re. Mûsa gereke derbasî tecrûbeke zor bûba. Mirovin hene di van roja de gotina Xweda ji bîr dikin ji bo tiştine ji wisa kêmtir jî. Dixwazin tenê kêfxweş bin bi xweşiyê û tenê şa bin di şehweta bedenî. Lê Mûsa ev tişt red kir û biryarek stand. Em jî gereke em biryarê bistînin. Biryar ji ku em bi Xweda re bin. Biryara Mûsa çi bû? Ji bo Mesîh piçûk hatin dîtinê, dewlemendiyek ji xezîneyên Misrê mezintir hesiband. Ma çi li ba Mûsa bû? Her tiştê ku jê re gerek bû ji bo bihêz bê cem wî hebû. Ka em bêjin ku hûn di mehkemeyê de bûn Misrê, ez kurê keça Firewn bûm, ez ji wê malbatê nim. Ez ê ne wek her kesî bim. Wê her kes li ber min herê ser çoka û tiştê ez dixwazim ê ji min re hebe. Ez tiştê herî bilind im. Naxwe çima ez ê di nav gelê nav gel de bim û çima ez ê bindestek bim? Lê wî biryarek bir û tiştê ku ê mestir jî wêna ji xwe re stand. Ku merov Mesîh re bê ew hêjatir e ji hemû dewlemendiya Misrê. Li wê derê mirovin hene dikevin şehweta dinyayê û teqdîr nakin ku Xwedê çi zêr ji wan re danî û ew ebedî ne. Nalîna golbenda me ye ne tenê dojeh e. Cihê ku girî û qirçîna diran e. Dojeh ew weke kortahiyeke ku dawiya wê tune ye. Hûn ê berdewam bikin bi ketinê di tariyê de û zêdetir û hûn bi tiştekî nahesin xeyrî nalîn û êşê û êşa herî meztir a ku em ê ne bardar bin bi wa kesê ku şabûnê bi rûmeta Xwedê dibînin. Û wek ku Xweda haz cuda kiriye ji her yekî re, Cihekî mezin ji her yekî re, lê padîşahî ji wisa meztir e bi gelekî. Kitêba Pîroz dibêje ku padîşahî ew e tiştê ku çav nedîtiye û guh pê nebihîstiye û neketiye fikra tu mirovekî de. Ev e ya ku Xweda ji wanê ku jê hez dikin re hazir kiriye. Ev jiyan ne zêdetir e ji libek Di padîşahiya me Xwedê de ez naxwazim bêm bangkirin bi kurê keça Firewn de. Ez naxwazim bi hêzê bistînim ji her tiştê ku ez pê re bim. Ez dixwazim yek ji zarokên Xwedê bim ji ber ku ez bi xewn dibim ku ez kurê Xweda bim û wê demê ez ê bilind bim bilindahiyê de bi Xweda re. Ez ê şad bim bi Xweda re. Lewma gereke em ti carî taca jiyanê winda nekin. Ma rojekê ji roja keta hezkirina we de yekî gelekî mezin. Ha ji xwe hebin hûn gerek hûn ewledar bin, nekevin wê kortala ku ku Îblîs we re hazir kiriye. Îblîs dixwaze ku we bindest bike û we bi xwe re bibe dojehê. Tiştê ku Xweda ji we re hazir dike ji wilo meztir e ji her tiştê ku hûn karin pê bifikirin û Xwedê yê wê nimetê bide we. Hûn ê bi hebûna wî şa bibin û her nexweşiyê ji we dûr bikevin. Hûn ê bi Xweda re bin, hûn ê bilind bin. Jiyana gunehê berdin. Ruhê ji xerabiyê berdin û bi Xweda re bin, her tim dua bikin û alîkariyê ji wî bixwazin, ji ber ku ew rast û jiyan e. Di nameya Îbraniyîn de wisa dibêje. Niha ji ber ku ew rêşahdeyan ya ewqasî mezin dor li me girtine, em jî her giraniyê û gunehê ku Bi hêsanî dor li me pêçayî berdin û li Îsayê ku destpêkiriyê baweriyê û temamkirê wê ye binihêrin û bazdana ku danîne ber me bisebir baz bidin. Her tiştê ku jiyana me tilpekî dike bi Îsa Mesîh re, her tiştê ku tadê li gotina Xwedê dike me ber bi helakê ve dibe, her tiştê ku gunehê didê we berdin, yê ku dihêlê her yek ji we bi hêsanî bikevnê berdin û dênin alîkî, yê ku giranbahiyê didênê ser me berdin. Çima? Çi taca vê ye? Gereke em. Baz din dildar no. Gereke em baz din û em cîhadê bikin. Bûlis dibêjê dibê min cîhad kir û min bawerî parast. Ev e ya ku Xwedê ji me dixwazê û gereke hûn eynî wê biryarê bistînin di jiyanê de. Ev e ya ku wê Xweda şa bike, wê bi navê Xwedan Îsa we şa bike. Ti carî ji. Taca jiyanê venegerin. Xwezî li mirovê ku di ceribandinê de di ber xwe de bidê, ji ber ku dema bi serfirazî ji ceribandinê ve derket, dê taca jiyanê ya ku Xwedan ji hezkiriyên xwe re wad kiriye bistîne. Ev wad ji min û we re ye dildarên min. Û Xwedan yê me pîroz bike eyn li gor vê sozê. Lewma dildarno ji dev gotina Xudan bernedin di jiyana xwe de û lêborînê ji wî bixwazin, bixwazin ku alîkariya we bike ku her tiştê şaş rast bikin û hûn ê kerametê bistînin. Te kam dirabin bisekinin dua bikin. Serê xwe daxînin û dua bikin. Ya Xudan, ez sekinî me di hebûna te de bi navê Xudan Îsa. Ez te spas dikim ji ber ku te min dît ku ez amade me da ku te diriya min re kar bike û ez li vir im îro ya Xudan da ku ez van mirova pîroz bikim. Ya Xudan spas ji te re ku te gotinên qenc dan min ji bo ku ez wa bêjim. Te ya Xudan mucîzet çêkir. Ez te dixwazim ku tu bi navgîniya min kar bikî. Ew mirov bi hewceyî xelasiya te ne. Em ji te re dua dikin ya Xudan û her hey derfet li ba te heye û ya Xudan ew derfeta ku te daye min ez ê bi kar bînim da ku her mirovekî pîroz bikim. Baweriya xwe bi ya min re bikin yek û bi navê Xudan Îsa ez hemû hêza yê şerxwaz dişkînim û ya ku di jiyana her yekî ji we de heye. Û di jiyana wan mirovê gol me temaşe dikin li her aliyê cîhanê. Û ez dibêjim ji te re hey Îblîs, ew saet hat da ku tu herê û qet venegerê. Hemû tiştê ê got ê te ne bistîne û nexweşiyên xwe bistîne û qet venegere bi navê Xudan Îsa Mesîh.